لباجاری عفرینê li Rojavayê Kurdistanê bi mebesta guhertinên demografîya navçeyên Kurd proseyên firotina xaniyên welatiyên Efrînî ji aliyê melîsên çekdar û erebên hawirde bi şêweyekî neyesayî berdewam in. Li gor Efrîn Post roja çarşemê 20 cotmehê çekdarekî grûpa Ebulwelîd el-Begarî ya bi ser melîsên El-Cebhel Şamiyê şiqeya welatî Mihemed Yaqûb ji gundê Babilîtê li ser rêya Basûtê li taxa Eşrefiyê firot. Herûha erebekî hawirde got ji Helebê şiqeya welatiyê Kurd Cihad Ehmed ji gundê Xêzewiyê firot. Tê zanîn got ev şiqe li taxa Eşrefiyê ye û bi $1400 hate firotin. Her divê mijarê de grûpa Şamo ya bi ser Cebhel Şamiyê xaniyê welatiyê Kurd Reşîd Xelîl ji bajarokê Bilbilê firot. Ev xaniyê dikeve li ser rêya Tirindê cara sêyeme tê firotin. Li taxa Eşrefiyê ji Kêrêçiyên ji Xota Rojhilat xaniyê pîrejina Kurd Gulîzar Mihemed ji gundê Sareya yê girêdayî mabata bi $900 firot erebekî hawirde ji Idlibê. îro endamên Komîteya Destûrî ya Sûriyê gihîştin Cinêfa Swîsrayê bi mebesta destpêkirina dariştina destûreke nû ji bo Sûriyê. Di çend rojên derbasbûyî de li koşka netewiyên yekbûyî li Cinêfa Swîsrayê di çarçêweya rûniştina yekem ya pêngava şeşem ya danûstendinên Komîta Destûrî ya Sûriyê şandeyên hikûmeta Sûriyê di gel rêkberiya Sûrî û civakên sivîl hevdîtinek pêk anîn. Di nav civîna niha de 45 endam peşdar dibin ew ji endamên grûpa biçûk ji bo dareştina destûran û endamên peşdar di navbera rejîm hêzên rêkbar û rêxistinên sivîl da beş bûne û bi serpereştiya nûnerê netewiyên yekbûyî ye. Ev grûpa biçûk ji aliyê Komîteya Destûrî ya Berfireh ve hate rastbendin ji bo dareştina destûra nû ya Sûriyê. Komîta Destûrî ya Berfireh jî ji 105 endam pêk hatiye. Got wek hev di navbera rejîm hêzên rêkbar û civakên sivîl de tên dabeşkirin. Roja pênşemê emîndarê giştiyê NATOyê Stoltenberg di gotina xwe de li Brûkselê di lotkeya wezîrên bergiriyê yên NATO de got em bi berevajî helsûkewta Rûsyayê ya tevlîhev ji bo aramiyê nakin. Ev yek piştî biryara rawestina karê şanda Rûsyayê di NATO de hat. Herûha Stoltenberg piştî ragihandina pêlanên xwe guncandina mezin ya bokaniyên bergiriyê yên niha yên NATO got wezîran lê veger li ber siva xwe ji bo gefên berdewamên rokêtên Rûsî encam dan. Navbûrî berdewam kir em bi berevajî helsûkewta Rûsyayê ya tevlîhev ji bo aramiyê nakin. Herûha niyaza me ya belavkirina rokêtên otomî yên zemînî yên li Ewropa tune ye. Tê zanîn got Sergî Lavrov wezîrê derveyê Rûsyayê roja duşemê di ber siva derkirina 8 dîplomatkarên welatê xwe ji nivîsgeha NATO li Brukselê bi tometa sîxuriyê ragihand. Mosko dê karê şanda xwe ya di NATO de rawestîne. Doh pêşemê li bajarê Dubey ya îmaratî bilindtirîn çerx bi navê çavê Dubey hat vekirin û bi vê şêweyê rêkkorda cîhanî ya bilindtirîn çerx hate şikandin. Bo vê mebestê jî bi sedan giştiyar ji nav û dervayê îmarat berî xwedan girava bêlo watêr ji bo beşdarîkirina di merasîmê vekirina vê çerxê de. Tê zanîn bilindbûna çerxê di 105 metr ji rûyê erdê û 48 kabînetê de hene û her gereke 38 xolekan berxwe dide. Herûha sîstemeke ronahiyê bi taybet ji bo wê hatiye çêkirin. Di roja destpêkirinê de bi şev lîstikên agirîn merasîmê vekirinê xemilandin.